Di rojeke wekî îro de Idrîs Barzanî piştî xebateke mezin di berxaka Kurdistanê de koça dawî kir. Bi endeziyarê aştî û lihevhatinê dihate naskirin. Idrîs Barzanî di adara 1944 de li navçeya Barzan di hembêza malbatekê ku simbola netewî û mala mezin ya Kurdayetiyê ji dayîk bû. İdrîs Barzanî temenê wî gihîşt 2 salî, bavê wî Mustafa Barzanî bi armanca piştevaniyê li Komara Kurdistanê li Mehabadê berê xwe da Rojhilatê Kurdistanê. Di serhildana şoreşa Eylûnê de di sala 1961 de İdrîs Barzanî ji pêşmergeyên yekem bû ku peywendî bi rêza şoreşê re kir, çek hilgirt û mil bi milê pêşmergeyan re beşdarî di destanên serkeftina şoreşê de kir. Çendîn serkeftinên mezin tomar kirin. Di destana Çiyayê Hindirîn de di meha Gulan 1966 de encam da. Têde hêza pêşmerge karî li hember firqa û lîwayên artêşa Iraqê serkeftinên mezin bi dest bixe. Piştî 9 salan ji pêşmergayetiyê, bejdarbûna wî di şoreşa Eylûnê de, di hezêrana sala 1970 de, di Kongreya Heştemîn ya Partiya Demokrata Kurdistanê bo yekem car İdrîs Barzanî bû endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê pedehkê. Roja 31 çileya 1987 de li gundê Slîwanayê bi ser bajarê Urmiyê İdrîs Barzanî koça dawî kir. Li Guristana Şino li tanişt bavê xwe mala Mustafa Barzanî bavê netewa Kurdî hate veşartin. Piştî raperîna sala 1991 de li ser daxwaza serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê termê mala Mustafa û İdrîs Barzanî veguhestina Başûrê Kurdistanê li gundê Barzan bi xakê hatin spartin.